Doktor Abdurrahman Mişo pisporê hinavan ji Girkê Legê li gel min e. Doktor dem baş. Sebeb çi ye doktor? Ev çi bû sebeb ku ev vîrosa li navçeyên me, li herêmên me belav bibe û yek dikare çawa xwe jê biparêze? Êvara te bixêr û êvara we hemû ka yê Med Hisênên bixêr. Ev ne ev ne veyrûseke hê heta niha nav lê nebûwa. Bêjinê de reşih, bêjinê de grîp, bêjinê de ev tavik ya 2019 ya 2019 navê kirine korona ya 2021 navê kirine omîkron. Niha ev ne hê nav lê nekirina. Ev jî eradê vê êşê weke nefsa eradê korona ne bidebit. Ew jî yek kuxwe û binekî teng dibe û yek divereşihê û heraret tê ser û serî wî tê şihê û qeremê wî tê şihê û gelekî aciz dibe yanî vê êşê gelekî aciz dibe. Eradê wê û eradê korona yek in. Bes hê me tehlîl jê çê nekirine û êşe her sal ev êş çê dibe. Yek çawa dikare xwe jê biparêze doktor? Yanî dermanê wê çi ye? Dermanê ê reşhê bil adê nîna. Aha. Dermanê reşhê bil adê nîna. Derman mualace erediye ya. Heraretê ser wa em nehelin çêbê. Koxê em nehelin bikoxin. Vereşin em nehelin vereşin. Zikê wa çê em nehelin zikê wa herê. Em carna digihê merhela heta sîroma em ji were dieliqênin. Ema dermanê vîrosata miyê bil miyê ku mualace bikê nîna. Ve evna ne cersûma ev veyrusa. Îlac cersûma re heye beş veyrusa re îlac vîna re nîna. Baş e min hez kir vê bizanibim. Kî bêhtir hazir e bi vê nexweşiyê bikeve? Yanî kî bêhtir mueredî vê nexweşiyê ye? Zanê kesek jê nafiltê. Yanî hinek tên zarokê çûçkên û hinek tên îslamê 90 salî ne emir jê re ne muheded e û pîrek û zilam jê re ne muheded e û ciwan jê re ne muheded in. Yanî mala hemû re dikeve. Wate em çine malekê ew em bi ro diçin ji me wê şev e. Cih danîne û hemû nav ciha de ne. Pêncin, şeşin, heftin ka ew usre çiqas e, ew ew aîle çiqas in wilqa pêketîna. Em dermana didine we ji bo aciz nebin. Carna jê yekî tênin bêje wela pênc li malê ne jî. Em diwane her pênca bû yekî re dişiyênin. Bêje ev êş am e. Ev navê îdare zatiyê bijin ev ne reşha mewsimî ye. Bes reşheka zêdeyî mewsimî ye yanî ji halo mesele ji halo bêhtir e. Yanî nefs eradê korona ne em jî dibêjin reşha heta niha me ti nav lê nekirine yanî heta niha. Ka em ê nika heta heta bi ku dê me re meşê yanî. Baş e. Xetera wê meselen heye hinek zarok yanî 4-5 zarok jî pê mirine. Xetera wê ew qas heye doktor ku zarok pê bimirin? Xetera wê gelekî kêm e. Yanî em bînin di vê mentiqa mentiqa Dêrikê û aliya hemûkî de insan tenê mirine du zarok yekî 6 salî yekî 5 salî ye. Yani du zarokê tenê mirine mirina tê de kêm e mirin. Mirin gelekî kêm e bes gelekî pê diezibin jî ha gelekî diezibin. Heta baş dibin. Ji yekî diçe neqlî yekî din dibe ev nexweşî? Gelekî dineqilê yanî bi bêhnê dineqilê, bi pişkandinê dineqilê, bi kuxikê dineqilê, bêjin mifrezatî fem wel inif. Yekî bê bila xwe paqij kê û destê xwe bide yekî dikû çû wîna. Yanî divê neqebe zilam û insan û insan yanî mitrek û nîv heta du mitra vavlayî hebe û divê şibaka vekin û derya vekin û hewaka paqij bê. Gelekî ji vê işê re yanî çiqa bo xwe dûrî hevkê baş e. Natiqê tecumata ne baş e. Weke xwe xelk çê daweta çê mezê çi ya çê serdan çi ya çê bab lazim e wek hezreka cizî ji vê halê re hebe heta men'a vê êşê bikin. Ev êş gelekî belav bûye, gelekî gelek gelek belav bûye. Mala te ava be doktor. Doktor Abdurrahman Mişo pisporê nexweşiyên hinavan ji Girkê Legê mîvanê min bûyî.